Çîroka derbasbûneke leşgerî li Sûriyê li ser zemînê ji destpêka şoreşê de tenê gotinên ragihandinê bûn û rojane dihatine gotin bêyî gopêkwerin. Lê piştî pêşveçûnên dawî li Sûriyê bi taybetê derbasbûna firmî ya Rûsya di Sûriyê de heruha piştî hewlên hevpeymaniyê dişkenandina Daişê de têk çûn, lewma niha hêzên hevpeymaniyê û hevalbendên wê di derbasbûneke ser zemînê de gengeşe dikin. Serok Wezîrê Tirkiye Ahmed Davud Oglo di daxuyaniyekê de ragihand go welatê wî û Erebistana Siûdî û welatekî din Oglo nexwest navê eşkere bike dê bi hevra operasyonên leşgerî li ser zemînê li Sûriyê dijî çeteyên rêxistina Daişê ya terör pêk bînin. Eşkerekirin û gotinên Oglo rastî erêkirina jumareke rayedar û welatên Ewropa û welatê Amerîka ve hat û dozkirin dago operasyonên leşgerî dijî Daişê li ser zemîna Sûriyê pêk were. Lewe çawa be û di çi demê de be ev yek nehate eşkere kirin. Ji aliyê xwe de serokê komîta hêzên çekdar di Kongresa Amerîkî de John McCain di civîneke kongresê de doz ji koşka spî kir dago Amerîka stratejiya xwe ya dijî Daişê biguhere û êrîşên xwe xurtir bike. Her wisa sînatorê Lindsey Graham daxwaza danheva 100,000 leşgerên beyanî bo şerê Daişê li Sûriyê kir. Her wiha hate ragihandin gotê Brîtanya jî ji aliyê xwe de hêzeke leşgerî taybet bo şerê dijî Daişê bişîne Sûriyê. Almanya jî berî demeke diyar kir go ew amedeye dago bi fermî tevî hêza hevpeymaniya dijî Daişê bibe û ew amedeye dago 1200 leşgerî jî bişîne zemîna Sûriyê. Rayedarên leşgerî yên Tirkiye ragihandin gotê ev operasyon ba avakirina devera aram li bakurî Sûriyê pêk were û dê hêzên hevbeş yên Tirkiye, Erebistana Siûdî û aliyekî din dê ji Tirkiye û bakurê Sûriyê dest bi êrîşan bikin wê ev yek ba alîkariya hêz û firokeyên hevpeymaniyê û hêzên NATO-yê bin.